Ez nejino mali deme, ne namusu kole deme, ne becaru be xwedime, jin jiyan azadime. Ji Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 14 Hezîranê 2024 îne em bi aktuela jinê carekê din bi we re ne. Belê me di vê bernameya xwe de bi taybetî peyama duh li Culemêrgê pêk hatiye û derketiye pêş hilbijartinên li Başûrê Kurdistanê ya ku bi boneya parlamenê wê were lidarxistin û amadekarên Festîvala Zîlan bikin rojev wê ji Culemêrgê rojnamevan Rojda Aydin, ji Başûrê Kurdistanê mamosta Şadî Semed û ji Ewropayê jî endama TJK Ewropa Şehrezet Gergersoy bibin mêvanê me. Belê helbet yek ji rojevên sereke tecrîd e. Wekî hûn dizanin ji 25 Adara 2021 ve agahî ji Rêber Apo û di heman demê de Girtiyên li gel tune ne. Ji bo têkoş ji bo tecrîd were şikandin têkoşîna girtiyên azadiyê jî ji 27 mijdara 2023 ve dewam dike. Li milekê tecrîd li milekê berxwedan di vî awayî bi taybetî di vê pêvajoyê de derketine pêş. Nirxandinên gel henin derbarê tecrîdê de derbarê em bêjin ku bêdengiya gel de rexneyên wa henin em guh bidin bê ka Jinên li Wanê derbarê tecrîdê û berxwedana girtiyan de çi gotine? Dijminê me dijminekî barbar e, em teybirê lê nakin. Gerek e miletê me hemû jî mil bidene milê hev ji bo vê tercîtê û şikênandina vê tercîtê bi êkê, bi dua, bi siya çê nabîtin. Gerek e çi cejn bo me nebîtin. Şûna cejnê em hemû rabin li soqaxa bin. Ema gelê me wisa nake. Heke em hemû bi hev re rabûbana mutlaqa da tiştekî bi dest kevî da vê tercîta ser girtiya ser serokatiyê da şikînin. Berê xwe dê hindek girtiyên me yê dî eve 40 roja malbatê ne bi telefona bi çi miqama malbata re xeber naden. Ji ber çi dibêjin ew tercîta ser serokatiyê heta tiştek pêngave ji bo serokatiyê nehête avêtinê em jî gel malbatê xwe xeber naden. Yanî heke heme kes rabûban lê xweyî derkeftiban ji xwe dê ev tercîh teşkênan diba. Xwedî derkeftina meseleya girtiya heke bi hev re rabin dê hizrekê ji me ken. Heke heme mil bidene milê hev du rojê xwe em rabin Xwedê dê tercîh teşkêne. Vêca gel wisa nake. Xwedê tifaqeke wisa dabayê heme bi hev re rabûban me ji bo wanê çi kir? Ji bo şaredariya xwe hemû wisa bi hev re rabûban me dê ew tercîta ser serokatiyê şikênan. Çêbî ne ku tu bêjî ji heft salî heta heftê salî em heme hilweşine soqaqa wellahî dijmin dê xwe dete kenara û dibên mitleqa tiştekî bike bila nekê ya hevdîtinekê vê re bike ma eve çend sala me xeber serokatiyê nehildaya. Bi seh kesa, 50 kesa, bi sed kesa ev pêk nayête. Gerekê heke em rabin em heme bi hev re rabin. Gotina me eve ye ji bo miletê. Di mehsê me he qebirê me zorgê me nîne zorgê me telefona nadin na derkevin gêri şofka yanî daxwaza zorgê me çi em jî dixwazin yanî gotinê zarokê me daxwaza zorgê me werin cih yanî zarokê me û serokê me jî weke hek dinyayê yanî azad bibin em azadiyê û Tu damla xwîne û cuda me dayîka de he ji dayîkî gêma bê ev dayîk jî vê çalakiyê he dest pê kir pişt piştira zarokê xwe em ê bikin û yanî heta em bigihên amanc û hevîna xwe. Belê me got ku duh bi taybetî meşekî girsî li Culemêrgê pêk hatibû ji seranserê Kurdistanê û Tirkiyê jî gelek bajaran gel berê xwe dan Culemêrgê bi taybetî li li hemberî Qeyûm û dagirkirina şerederiyê helwestê xwe nîşan dan, peyamên xwe dan. Ji bo ku em hinekî vê meşê deng vedana wê binirxînin ha rojnamevan Rojda Aydin bi me re. Rojda dem baş, tu bi xêr hatî weşana me. Merheba dem baş. Rojda tu jî duh li Culemêrgê bû ev çend roja jî tu li wir mayî helbet ji bo kar û xebat û amadekariyên meşê bişopînî. Helbet li gelek cihan de me weke Radyo Dengê Gel peyamên li ser dikê dan. Lê belê tu weke rojnamevanekê ku hem di amadekariyê wê de hebû hem di mîtîngê de tu hebûyî. Bi taybetî li meşê de li mîtîngê de çi peyam derketin pêş tu çawa dinirxînî? Belê ya wekî ku hûn jî dizanin berî ku mirov behsa mîtîngê aslê yanî peyamên ku hatin dayîn bike mirov pêşî bala Wanê bike yanî behsa Wanê bike. Ji ber ku akp ewilê xwest ku qeyûm tayînî şaredariya bajarê mezin ê Wanê bike. Lê belê di vê derê de bi astengî û bi bertekên gel re rûbirû man. Di encama vê de aslında şoreşek yanî berxwedaneke mezin li Wanê dest pê kir û di encama vê têkoşînê de, vê berxwedanê de desthilatdar neçar ma ku gav paş bavêje. Yanî bi vê yekê re akp bi vê hişmendiyê xwest vê yanî qeyûm tayînî şaredariyên Kurdistanê bike û ji van yek jê Colemêrg bû. Yanî armanca ewilî çima Colemêrg? Mirov divê bal bikişîne ser vê yekê. Ji ber ku Colemêrg sînorê Başûr de û her wiha hûn zanin Erdogan her ku derdikeve televîzyona û peyama dide û diaxive peyamên şer dide, dîsa êrişên li dijî gelê Kurd ev peyama dide. Ji ber vê yekê yanî mirov dikare bêje ku yanî armancaneke desthilatdariyê dixwazin bi sînorên bajar re jî vê yek bidin destpêkirin. Ji van yek jî Colemêrg bû. Belê ev piştî ku qeyûm sê Hezîranê de qeyûm tayînê Şaredariya Colemêrgê hat kirin vir ve li bajarên Kurdistan û seranserê tevahî bajarên Tirkiyeyê çalakî hatin lidarxistin û ev çalakî bi rojanan hîna berdewam dikin hem roj hem bi şev heya derengiyên şevê ev çalakî berdewam dikin. Di encama ev çalakiyan de dem Partiyê xwest ku li Colemêrgê mitîngekî girseyî li dar bixe. Bi vê yekê re biryar dan ku li bajarên Kurdistan û hemû bajarên Tirkiyeyê bi tevlîbûnekî girseyî pêk were. Ji ber vê yekê di yanzdehê Hezîranê de şev bi tevahî gel berê xwe bi otobûsan berê xwe dane Colemêrgê û doh serê sibê hemû gihîştin Colemêrgê. Yanî mirov dikare bêje ku yanî li gel ku desthilatdar ku xwest Di têketina bajêr de gel hinekê derengî bixe li gel hin astengiyên hûrgulî lê dîsa jî gel xwe gihande qada mitîngê. Di ev qada mitîngê de yanî peyamên girîng hatin dayîn yanî belê we gavek berê jî behs kir yanî siyasetmedaran ku derketin ser dikê peyamên xwe dan. Di nava civakê qadê de aslında peyamên gel jî gelekî zelal û bi biryar bûn yanî ji ber ku ev ji van peyaman yek jî Ev yanî ger jin û ciwanên ku tevlî mîtîngê bûn xwe gotin ku em xwedî şaredariyên xwe vîna xwe derdikevin. Em nahêlin ku bajarê me bê desteserkirin. Bi vê yekê li Colemêrgê aslında dema ku hatin qada mîtîngê Bi dirûşmeyên Bijî berxwedana zindanan, Şaredarî ya me ye, Colemêrg ya me ye bi dirûşmeyan heya qadê bi kîlometreyan meşiyan û bi ev coş gel bi biryariyeke mezin qadê tijî kir, em wisa dikarin bibêjin. Bi vê yekê re dîsa gel gelên ku di qadê de cih girtin di heman demê de bal kişandin li ser tecrîda Rêberê PKK Abdullah Ocalan. Ji ber ku tecrîda ku li her ku giran dibe, pêşiya şerê li hember gelê Kurd jî vedike. Ji ber ku pirsgirêka pirsgirêka Kurd re çareserî pêşiya çareseriyê venakin. Li gel vê yekê êrişên li hember gelê Kurd jî zêdetir dibe û xwe jî parçeyekî vê şerî ye. Ji ber vê yekê yanî gel di qadê de careke din bi peyamê da. Tecrîd bê şikandin û ji pirsgirêka Kurd re Kurd re çareseriyekî bê dîtin, bê avakirin. Ev biryar, ev daxwaz careke dubare hate dayîn. Bi vê yekê re gel gotin yanî li hember tayînkirina şaredariyan ku ev sê serdem in qeyûm tên tayînkirin. Gotin her çiqas ew qeyûm tayîn jî bikîn em ê dîsa bi berxwedana xwe bi sekna xwe li hemberê wan bisekînin. Dê ev sekna me, ev biryariya me dê berdewam bike. Yanî peyamên ev yanî peyamên sereke ku derketin pêş ev bûn di qadê de. Yanî aslında li qadê ji ber ku hem ji bajarên Kurdistan hem ji Tirkiyê ku ev ji her bi qadê her beşê gel hatin gel hevdu bi reng rengekî heybet derket holê. Yanî em dikarin vê yekê bêjin li ser mîtîngê. Belê. Li gorî nêrîna te em bêjin ev mîtînga ku duh pêk hatî. Yani di raya giştî de çawa hat nirxandin? Gelo wê bandorekî bike li dijî em bêjin vê pergala ku qeyûm tayîn dike yan jî şaredariya dagir dike? Yani tu çi dibêjî di vê derbarê de? Yani belê elbet ev sekn û ev mitînga ku bi girseyî li dar hat lidarxistin elbet wê bandorê bi qeyûman bike ji ber ku li gel ku qeyûm tayînê şaredariyê yanî desthilatdar dixwaze tayînê şaredariyên din bike yanî dizanin ku dê gelê Kurd û ne tenê aslında gelê Kurd gelên dinê jî gelên ku wekî Elew, Elewî, Çerkes falan ên Tirk heta heya ji beşên Tirk jî yanî di vê yekê peyamê didin. Yanî ger ku ev şaredarî bi derencama vîna gel de hatiye hilbijartin wê demê qayim ne tayîn nekin. Yanî ger ku qayim bê tayînkirin wê demê çima hilbijartinê hilbijartinê pêk tînin. Yanî ji ber vê yekê yanî gel bi biryar em dikarin bibêjin yanî li ger ku ger ku qeyûm tayînê şaredariyên din bê kirin jî Helwesta gel diyar e dê pêşiya vê yekê bigirin. Em yanî ji ber ku di sekn û axaftinên wan de jî ev yek derkete holê. Yanî Erdogan berê çendekî ji xwe derketibû televîzyonê de gotibû ya demek dest pê ke dê berdewamiyayî bê bê berdewamiyayî bê. Lê belê gelê ku doh tevlî mitînga Colemêrgê bû jî li dijî wê bersivê bersiva xwe dan. Yanî gotin em ê rê nedine qeyûman. Ji ber vê yekê ev sekna wan didome û bidome jî ji ber ku hîna Colemêrgê çalakiyên wan berdewam dikin. Ne tenê aslında Colemêrg tevahî bajaran berdewam dike. Bi vê yekê re yanî elbet em bawer in ku dê çalakiyên dem Partiyê di vê çarçoveyê de dê berdewam bikin bi awayekî cur bi cur bidomin. Belê. Ez dixwazim hinekê di vî alî de jî çavdêriyê te bigirim bi taybetî te behsa ya Wanê kir helbet Berxwedana Wanê peyamekî gelek bihêz da. Lê belê di navbera Wanê û Culemêrgê her du berxwedana te biya te ferqek heye an na ji ber ku yanî em bêjin bi rojan li Wanê meş hebû, mîtîng hebû, gelek qadan bûn. Yani tu çi dibêjî di vê derbarê de? Ya belê Em çawa dibêjin belê di adistina navberê de ferqekî cuda hebû yani em wisa bêjin ji ber ku wanê dema ku roja ewilê roja hilbijartinê xwestin qeyûm tayîn bikî gelê Kurd ji roja ewilê ji wî saetê şûnde rabûn ser piya û sê rojan ev çalakiyê wan berdewam kirin yanî kolan hemî kolanên wanê taxên wanê hemî der bi Yanî çalakiyên gelê gelê Kurd berdewam dike. Aslında gelên din jî tevlî vê çalakiyê bûn. Bi vê yekê re ji weke me gotiya desthilatdar xwest gav paşve bavêje lê belê mirov dikare bal bikişîne ser vê yekê ji ber ku li Colemêrgê ez bi taybetî li Colemêrgê polîtîkayên şerê taybet tê meşandin. Hinekî ev bêdengiya kî ku piçekî roja ewilê bêdengiya ku piçekî çêbû Di encama vê de mirov dikare binirxîne. Lê belê em nikarin niha bêjin ku bêdengî li wê derê heye. Elbet bertekên gel hene, helwestên gel di vê çarçoveyê de hene. Lê belê Şêwazê çalakiyê cuda ye. Ger ku şêwazê çalakiyê cur bi cur in, yanî li Colemêrgê jî çalak yanî şêwazê wan hinekî cudatir be em wisa dikarin bêjin. Belê, zor spas dikin Rojda. Ti demekî wiha bêjin ku kar û xebatê we zêde ye, te dema xwe ji me re veqetand. Zor spas dikim ji bo nirxandin, nêrîn û şirovê te. Here bî, quwet be ji. Serkeftin. Gelek spas, dem baş. Dem baş. Belê guhdarên hêjar ve savala min a rojnamevan Rojda Aydin jî bal kişand ser tecrîtê. Em ê berê xwe bidin Moskova. Jinên Kurd ên li Rûsya tevlî pêngava kejekê û tajê bûn. Bi wekî bê bîra we bi boneya tevlbûna pêngava kejekê û tajê Em bêjin ku xebat hatibû meşandin. Vê carê jî saziyên jinên Kurd bo nimûne weke Tevgera Jinên Kurd a Herêma Eseng, Rêxistina Civaka Êzîdxanê û Organîzasyona Jin Viyan li Mala Kurd a li paytext Moskova bi hev re daxuyaniyek dan çapemeniyê. Bi daxuyaniyê xwe jî piştgirî dan pêngava KJK'ê ya ji bo Rêber Apo Azadî, ji Kurdistanê re statû û pêngava tajê ya li dijî qirkirina jinan bibe dengekê xwe parastin em berê xwe bidin bê ka di daxuyaniyê de çi hatiye gotin. Di serî de hemleya ku KJK'ê ya ji Rêber Apo re Azadî, ji Kurdistanê re statû dabû destpêkirin, ji demên bihûrê zêdetir em tevlibûnekî xurtir bidin çêkirin. Di heman demê de em tevli hemleya ku ji heştê Adarê heyanê sistê Tebaxê ya TAJÊ ya ku daye destpêkirin, li dijî qirkirina jinan bibe dengek xweparastinê û fermana sisiyê Tebaxê 2014 ku ji milê çeteyên DAIŞ'ê ve pêk hatiye were naskirin bibin. Em wek Tevgera Jinên Kurd ya Herêma SNG, Rêxistina Civakî ya Êzdîxanê û Organîzasyona Jin Viyan ya Herêma Moskovayê destek didin û em ê bi rêzê çalakî, daxuyanî û çalakiyên reng bi reng tev li hemûya bibin. Bi alîkariya nûnerên netewên din jî bi awayê nameyan, civîn, daxuyanî jî ku em bikaribin tecrîta li ser Rêber Apo rabikin û azadiya Rêber Apo misoger bikin tev bigerin. Her wiha li dijî qirkirina jinan em dengê xwe bilind bikin, faşîzmê têk bînin. Li her derê em xwe bikin rêxistin ji bo bikaribin azad û xweparastî jiyan bikin. Di roja me de hê jî şerên hovane û şîdet tên jiyankirin. Welatê me hatiye dagirkirin û talankirin. Dastavêtina jinan û kuştin bûne bûyerên rojane. Em wek tevgera jin yên herêma Rûsyayê van nêzîkatiyan bi tundî şermezar dikin. Bangawaziya xwe ji bo tevahî tevgerên jinên cîhanê dikin û li hemberî kiryarên qirêj ê faşîzmê bêdeng namînin û hev re têkoşîna xwe bilindtir dikin. Em bi vîna xwe ya paradîgma Rêber Apo, YJA Star, YPJ, YJŞ, HPG digirin. Bangawaziya xwe parastinê dikin û dibêjin, ji her demî zêdetir em ruhê têkoşîna xwe bi hêz dikin. Bi slogana Rihê Demê ji Jin, Jiyan, Azadî ku bi dengên hemû jinên cîhanê bû sembola azadiyê em dengê xwe bilindtir û yek bikin. Bi rêxistinkirina hemû jinên cîhanê em azadî û serkeftinê tekez bi ser bixin. Jin, Jiyan, Azadî! Bijî Serok Apo! Jin, Jiyan, Azadî! Belê em berê xwe bidin Başûr Kurdistanê wekî hûn dizanin ev demeke hilbijartinên parlamena Başûr Kurdistanê di rojevê de ye. Li milekê em bêjin ku PDK demekê got em tevlî hilbijartinê nabin. Em bêjin ku wekê ku red kir. Li milê din paşê daxuyaniyek da got em ê tevl bibin. Di demekî wiha de hilbijartina Başûrê Kurdistanê ya parlamentoyê tê çi watê? Em ê niha bi mamoste Şadî Semend re gotûbêj bikin. Mamoste Şadî dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, zor spas bo êwe. Zor zor spas. Mamoste Şadî em dixwazin hinekî bi te re gotûbêj bikin bi taybetî hilbijartinê Parlamena Başûr Kurdistanê di demek wiha de. Pirsa min ê yekem helbet min çend pirs amade kirine. Wekî pirsê yekem ez bibêjim sedem çi li Başûr Kurdistanê hilbijartin ev qas têne paşxistin eger ku bê bîra we PDK'ê destpêkê got ez tevil nabim paşê got ez ê beşdar bibim lê dema wê diyar ne diyar nîne û bi taybetî jî bêjin ku Parlamena Başûr Kurdistanê dema wê sere derbas bûye yanî weke parlamenekî zagonî nîne. Tu vê çawa dinirxînî û tu çi dibêjî? Belê ew ê rastî bû debû li emsal hilbijartinekan berê û biçe bi taybetî mangî şeş wekû hilbijartinekanî herêmî Kurd Perlemanî Herêmî Kurdistan diyarî kirabû. Belam ew بەداخەوە بینیمان کە پارتی دیموکراتی کوردستان بە هەموو شێوازێک و هەموو ڕێگەیەکی بەکار هێنا و فشارێکی زۆری خستە سەر حکوومەتی عێراقی و کۆمیسیۆنی باڵای هەڵبژاردنەکانی عێراق و هەمان کاتیشدا فشارێکی زۆری خستە سەر حزب و پارت و لایەنەکانی باشووری کوردستان بۆی ئەم هەڵبژاردنە بە هەموو شێوازێک نەک دوا بکرێت کە هەر نەکرێ بەڵام ئەوەی هەیە تا ئێستا ئەبینین کە هەڵبژاردن دواخراوە کۆمیسیۆنی باڵای هەڵبژاردنەکانی عێراق و لە هەمان کاتیشدا سەرجەم پارتەکانی تری باشووری کوردستان پێداگری دەکەن لەوەی کە دەبێت لە ئەمساڵدا هەڵبژاردن لە باشووری کوردستان، هەڵبژاردنی پەرلەمانی کوردستان لە باشووری کوردستان بەڕێوە بچێت، بەڵام پارتی دیموکراتی کوردستان بە هەموو شێوازێک هەوڵ دەدا کە ئەم هەڵبژاردنە نەکرێ بۆ ئەوەی کە خۆی لەسەر دەسەڵات بمێنێتەوە. بەڵام بە خۆشحاڵیەوە ئەوەی ئەبینین کە سەرجەم حزبەکانی تر لە باشووری کوردستان تا هیچیان پاڵپشتی پارتی دیموکراتی کوردستان ناکەن و لە هەمان کاتیشدا حکوومەتی عێراق و کۆمیسیۆنی باڵای هەڵبژاردنەکانی عێراق و UN بە هەمان شێوە هەموو پێداگری لەسەرەوە کەن کە دەبێ ئەمساڵ هەڵبژاردن لە باشووری کوردستان بکرێ. ئەوەی هەتاوەکو ئێستا بە فشارێکی زۆر لەلایەن پارتی دیموکراتی کوردستانەوە هەڵبژاردنەکە دواخراوە، بەڵام دەنگۆیەکی زۆر هەیە کە دەبێ ئەمساڵ هەر هەڵبژاردنەکە بکرێت و و دەنگۆی ئەوە هەیە کە لە مانگی نۆ یاخود دە هەڵبژاردنەکە ئەنجام بدرێ و بە بڕوای من هۆکاری سەرەکی. بۆ ئەوەی کە ئەوەیە کە پارتی دیموکرات کە ناوی هەڵبژاردن لە باشووری کوردستانە ئەنجام درێت یەکێک لە هۆکارەکان ئەوە کە دەوڵەتی داگیرکەری تورک دەیەوێت ئەم هەرێمەی ڕوویەکی یاسای و قانونی نەمێنێ و فشارێکی زۆر دەخاتە سەر پارتی دیموکراتی کوردستان بۆی ئەم هەڵبژاردنە ئەنجام نەدرێت و و هەرێمی کوردستان بە تەواوی پەکی بکەیەوە بینین کە ماوەی چەند مانگێکە نزیک ساڵ زیاترە پێم وابێ پەرلەمان لە باشوور کوردستان پەکی کەوتووە هەتاوەکو ئێستا پەرلەمانی نییە و بە پلەی یەکەم تورکیا فشارێکی زۆر لە پارتی دیموکرات دەکات بۆی کە هەڵبژاردن ئەنجام نەدرێت و لە هەمان کاتیشا پارتی دیموکرات ئەبینین ترسێکی زۆری هەیە لەوەی کە دەزانێ زیاد لە نیوەی دەنگەکانی لە دەست ئەدا بە هۆکاری ئەوەی کە ساڵانی پێشوو ڕێژەیەکی زۆر مەسەلەن لە کەمپەکان ئەبینین هەموو ئاوارەی ئێزیدی یاخود مەسەلەن کوردانی ڕۆژئاوای بەکارەهێنا کوردانی ڕۆژهەڵاتی هەموو بەکارەهێنا بۆ بەرژەوەندی خۆی و فشاری دەخستە سەر سەرجەم ئەو ئاوارانە بۆ ئەوەی کە بۆ بەرژەوەندی خۆیان بەکاریان بهێنێ. بەڵام ئەبینین ئێستا کەمپەکان نەماوە و لەگەڵ ئەوەشا خەڵکێکی زۆر بەڕاستی زۆر بێزار بووە لە سیاسەتی پارتی دیموکراتی کوردستان بە هەموو شێوازێک ئەبینی مەسەلەن دەستی داگیرکەر ئەهێنێتە سەر وڵات و ڕۆژانە ئەبینین ڕۆژ بە ڕۆژ وڵات بەرەو وێرانکاری ئەچێ و شوێنە گشتیەکان دەسوتێنرێ و مادەی هۆشبەر، بارودۆخی سیاسی، کۆمەڵایەتی، ئابووری، پەروەردە لە هەموو ڕوویەکەوە بەرەو خراپبوون دەچێت. لەبەر ئەوە خەڵکی بێزارییەکی زۆریان لێ دیارە بەهۆی سیاسەتی خراپی پارتی دیموکراتەوە. پارتی دیموکراتیش بە هەمان شێوە دەزانێت کە خەڵک بە تەواوی لەو دەسەڵاتەی ئەو بێزارە، بۆیە دڵنیایە لەوەی کە ئەمجارە ناتوانێت ئەو دەنگە ئەو دەنگە بهێنێتەوە کە جاران چاوەڕوانی لێ دەکرد و بە هەموو شێوەیەک هەوڵ دەدات کە هەڵبژاردنەکان دوابخات. یانی ترسێکی مەزن هەیە di vê derbarê de. Pirsa min a duyemîn bi taybetî hûn jî li Başûrê Kurdistan helbet ji nêz ve dişopînin krîzekî aborî û civakî heye. Gelo hilbijartin dê bandorekî çawa, tesîrekî çawa li krîzê aborî û civakî bike komelayetî? Hilbijartin wê baş bê, ne baş bê, hûn çi dibêjin? Bibûre eger pirsiyareke dubare kiribe. Min got hilbijartin helbet li barûdoxekî tuzekî yanî qurs ye li Başûrê Kurdistanê pêk tê. Krîza aborî heye û krîzakî komelayetî heye. Wê hilbijartin wê van krîzan çareser bikê an na wê hilbijartin baş bê ne baş bê hûn çawa dinirxîn weke mamostayekê? ئەوەی هەیە دەیبینین هەڵبژاردنەکان زیاتر ئەوە مەسەلەن خەڵکی زیاتر دەنگ و ڕەنگی خۆی دەرئەخات زیاتر دیموکراسی بوونی ئەم هەرێمە دەردەخات بەڵام بەڕ ئەوەی ڕاستی بێت تاوەکو ئێستا لە وڵاتانی دیکتاتۆر لە وڵاتانەی کە سەرکردەکانیان دیکتاتۆرن هەڵبژاردنەی توانیوە ڕەوشی ئابووری یاخود کۆمەڵایەتی کۆمەڵگا بە شێوازێکی باش بگۆڕی و بەرەو پێشی ببات بە تایبەتی ئەبین مەسەن لە عێراق لە باشووری کوردستان هەڵبژاردنەکان هەتاوەکو ئێستا نەیانتوانیوە کاریگەرێکی باش لەسەر کۆمەڵگا بەجێ بێڵن بەڵام ئەوەی هەیە کە بینی هەم دەوڵەتی عێراق و هەم ئەمریکا و لایەنەکانی تریش لە باشووری کوردستان دەیانەوێت هەڵبژاردن بکرێ. گەر بکرێ باشترە لەبەرئەوەی ئێستا بینین لە باشوری کوردستانا پەرلەمانیش بە تەواوی پەکی کەوتوە. بەلێ دو زextekê pir mezin heye mamosta Şadî wê hilbijartin li gorî te çiqas adil û demokratîk be? Ji ber ku li milekê Amerîka li wir e zextên dewleta Tirk heye. Li milekî din jî em bêjin ku dewleta Tirk gef li YNKê dixwe ji bo ku tevlî şer bibe. PDK ji xwe harî yarmetî dewleta Tirk dike. Wê çiqas ev hilbijartin adil û demokratîk be? Em bendî ne ku helbet demokratîk be lê belê hûn çi dibêjin? ئەوەی هەیە ڕاستی مەسەلەن لایەنەکان سەرجەم دەیانەوێت هەڵبژاردنێکی دیموکراسی لە باشووری کوردستانا بەڕێوەچێ، بەڵام پارتی دیموکرات بە هەموو شێوازێک دەیەوێ بە تەواوی باشووری کوردستان گیرۆدەی بارودۆخێکی ناهەموار بکا، بە تایبەتی ئەوەی ئەبینن کە ئێستا لە باشووری کوردستان ئامادەکارییەکی زۆر دەکات بۆ ئەوەی کە شەڕ لە دژی گەریلاکانی ئازادی کوردستان هەڵبگیرسێنێ بە هاوکاری دەوڵەتی داگیرکەری تورکیا و لە هەمان کاتیشا فشار لە یەنەکە دەکات بۆ ئەوەی کە بەشداری ئەو شەڕە نەخوازراوە بێ، بەڵام بە خۆشحاڵیەوە یەنەکە هەتاوەکو ئێستا نەچۆتە ژێر ئەو بارەوە. کە بەشداری ئەو شەڕە بکا. دیارە پارتی دیموکرات بە هاوکاری تورکیا دەیانەوێ لە ئەمساڵدا هێرشێکی گەورە بکەنە سەر قەندیل و ناوچەکانی ژێر دەسەڵاتی گەریلا بۆ ئەوەی کۆمەڵگا سەرقاڵ بکەن بەو شەڕە نەخوازراوە و خەڵک پرسی هەڵبژاردن و ئازادی و دیموکراسی لەبیر بچێتەوە. بەلێ مامۆستا شادی زۆر سپاس dikim ji bo tevlibûna we û we qatê xwe ji min re ji bona me veqetand dibêjim dem baş serkeftin ji we re bi hêviyê me ku hilbijartinekî demokratîk pêk bê li Başûrê Kurdistanê ji ber ku heqê gel e. Zor spas. Zor spas bo êwe. Dest xweş. Belê helbet me dema ku dest bi bernama xwe kir me got ku wê festîvala Zeynep Kinacî Zîlan pêk were amadekariyên wê jî dewam dikin heta em dikarin bêjin ku ber bi dawiyê ve jî çûye. Wê 15 Hezîranê li bajarê Almanê Duisburgê ev festîvala hejdan ya Zîlanê bê lidarxistin. Festîval jî bi dirûşma Bijîn Jiyana Azadî ber bi Şoreşa Jinê ve tê lidarxistin. Xwedî dewlemendiyekî têr û tejî ye. Hunermend Xecê, Sîma Huseyîn, Suna Alan, Firmêsk, Jinên Dengbêj, Govend, Koma Zarokma û Koma Folklorê Afganistanê, Koma Zarokên Rojê jî wê li ser dika festîvalê bin. Ji ber ku sevlî Festîvala Zîlan a xwedî kevneşopiyekê mezin e bibin jî jinên Kurd di nava tevgerê de ne. Li her qadê jî bang dikin dibêjin bi rihê Jin Jiyan Azadî berê xwe bidin festîvalê. Niha jî yek ji endama TJK Ewropa Şehrezad Gergersoy bi me re. Heval Şehrezad dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş. Festîval sibe ye. Ez bawer im amadekarî jî xilas bûye. Dirûşma we jî gelekî hêja ye. Bi Jin Jiyan Azadî ber bi Şoreşa Jinê ve hûn festîvala hêjdan li dar dixin. Tu dixwazî em hinekî behsa vê girîngiya vê festîvalê bikin. Ji ber ku weke TJK Ewropa hûn yanî amadekariyekî gelek demdirêj dikin. Çima yanî çi cudahiyê vê festîvalê heye ji bo ji bo tevgera jinê? Erê rast e ez jî bi rêya we tevlêbûna ew ê em dixwazin banga xwe bikin. Yanî wekî wî jî zanin wî jî li ser xeberê xwe û nûçeyê xwe hûn tînin ziman. Bi sala ye mesela em mêze dikin serokê me serok Rêber Ocalan divê ege jin azad nebe civak azad nabe, jin azad nebe yanî jiyanekî serbixwe, jiyanekî azad tune ye. Ji ber wî hawî bi salayekî va hîjdemîne Zîlan Festîvalî yanî em îsal em ê li dar bixin. Di wekî hûn zanin jî van tecrîtê li ser serokatiyê me hatî çêkirin va sê sal e temamî di nava tecrîtê de tecrît tê çêkirin û di şexsê serokatî de yanî zêdetir li ser jinê û civakê û hemû bawerî û ol û hemû ewî tê kirin, li ser civaka tevayî tê kirin vê tecrîtê û bi vê zanebûnê bi sala ye em jî yanî weka jinên Kurd li Ewropa yanî ji me re bî wekî em bêjin kî ewekî em bi. Çand kevneşopiyekê. Kevneşopiyekê em vê festîvalê xwe va hîjdemîn festîvalê em li dar dixin. Ber ji wê ewê de serî de em ji bo azadiya serokatiyê xwe yanî bi rojan e zatî bi sal ew bi salan e vê tekoşînê tê meşandin. Ama van rojê dawiyê jî jinên Kurd wer wiha li hemû qadan, li kuça, li derva bi sloganê xwe, bi ewê xwe ji bo azadiya serokatiyê xwe, azadiya serokatiyê me fizîkî, azadiya serokatiyê me fizîkî, bûye hawî azadiya gelê xwe û azadiya jinan serî de ewa serokatiyê yanî ji bo azadiya fizîkî serokatî û wer wî hawî jî hûn zanin sîstemeke kapîtalîzm dibe ça hawî nêzîkê jinê dibe. Jinê kiriye nav çar dîwarên nav çar dîwara û bê deng, bê hiş, bê yanî bê ew hiştiye, bê pay hiştiye bi wî hawî û bi rojan jin tên qetilkirin, tên hundakirin, tên tacîzkirin, tên kuştin. Yanî li ser wî hawî em jî bi vî hawî cûde cûde çalakiyên me û. û festîvalên me daha zêdetir bi çayî yanî bi rengê rêxistbûnê kî jin xwe ça rêxistin dike û bi hev re çawa diwe quwet û wê quweta xwe rêxistbûna xwe dide xuyakirin. Van festîvalên me jî encamê wê ne yanî. Em van festîvalên xwe bi vê rêkê, bi vê hişmendiyê, bi vê zanebûnê em van ew ê xwe didin meşandin, li dar dixin. Ez dixwazim hinekî bipirsim bi taybetî we behsa girîngiya ku festîvalê kir lê belê amadekarî ez barim bi dawî bûye amadekarîkî dîsa jî hûn dikarin ji me guhdarên me re bibêjin amadekariyê we di kîjan astê de ye sibe saet çend hûn dê dest pê bikin bi taybetî hûn ê dixwazin bi rêya vê festîvalê jî peyamekê çawa bidin. Rast e. Amadekariyê me wekî we jî di êxbarê xwe de anîn xeber, anîn ziman. Bi wî hawî amadekariyê me hemû tişt hazir e li hêviya gelê xwe, li hêviya jinên bi taybetî bi taybetî jinên li Ewropa û gelên li Ewropa tevlî festîvalê bibe. Bi wî hawî programekî me yê dewlemend û em bêjin heye yanî li ser wî hawî bi her zimanîn stranbêjên jin û panelên me panelên kî hişmendî bi wî hawî yanî wekî îdeolojî panelê werin lidarxistin sê panel cuda cuda panel ê ne bi nabe programê li ser zaroka ji bo zaroka me hazir kiriye jin ma. Ez bêjim bi slogana îşte slogana me zatî xuya ye Jin Jiyan Azadî ber şoreşa jinê ve. Yanî bi wê hawî program û ştantên me û yanî dewlemendî programekî dewlemend û em bi wê hawî bang dikin hemû jinên kî li derve dorê Almanya û taybetî Almanya. Hemû li Duisburgê em sibê li hêviya miletê xwe, gelê xwe, jin, jinan in. Bi her bawerî û ol û em bêjin cude cude jin ê tevlê program û festîvalê bibin. Bi taybetî hûn bi her bet behs kir lê belê sibe festîval saet çend dest pê bike bal? Sibê saet 12 me gotî resmiyetê saet 12 ye ama sibê zû tedê em giç li wê derê ne şita em îşev da li wê derê ne. Belê îşev de li wê derê ne demek amadekarî jî îşev dest pê dike belê. Îşev de em ji îşev de li wê derê ne ê tedî berpirsyar gorev û ew ê dikin li wê derê ne. Bi taybet wekî ştandê xwe lê dixwazin hinekî behsê bikin hûn çi ştanda datînin hûn em bêjin li wir mesela em bêjin wî yekî bê tevlî festîvalê bibê dixwazê beşdarî festîvalê bibê yanî çi stand henin wê çawa derbas bibê ji bona wê. Yanî me serê de jî got yanî bi rastî keda jinê. Belê keda jinê. Yanî keda jinê yanî bi hemû cûreyê Kurdistanî û em bêjin çeşît hişmendî. Ji cil û bergan heta em bêjin ku ji morî û mircanan. Belê. Û ji morî û mircana xwarin û vexwarinê bigire û heta cil û bergê xwe em bêjin yanî ked û emega xwe û ê destgiriyê xwe tedî bi çê dikin bêjin dîmen û hemî tiştê kedên jinê ê li wê derê were pêş niyaz kirin. Pirtûk jî henin qasî careke ez tevil bûm ez qasî dizanim pirtûk jî henin standên pirtûkan jî henin ji her cûre pirtûk. Ez bawerim hemû rojnamevan wê li wir bin, wê behsa xwe bikin. Dixwazim hinekî ji guhdarê me re behs bikin ji bo ku mesela festîvalekî wisa tê lidarxistin çi tê de heye. Yê ku dixwazin bên beşdar bibin, yê ku nikarin ji bo ku ew bizanin di festîvala we de çi heye ez wisa pirsa dikim. Biborînin divê ku ez wextê we digirim. Ez dixwazim hinekî tam bi festîvalê li guhdarên xwe bidin naskirin. Festîvala hijdan e. Festîvalan hijdan e bi rastî jî yanî em bêjin çi tê hişê we em ê ştantê me yê pirtûka ştantê me yê em bêjin rojnamevan panelên sê panelê cude cuda tê çêkirin li ser ewa jinê em bêjin ji bona zaroka mesela zarok sala berê jî me çêkir bi rastî pir kêfxweşî û bi şahiyekî Yanî dayik dikarin bi rehetî bên tevlî festîvalê bibin. Erê dayik dikarin bi rehetî bi dilekî rehet werin tevlî festîvala xwe bibin û godariyê programa festîvalê bikin ştandê me jî rengî rengî ne bêjin ji mîna ewa bigire bêjin. Navê çi ye ji pirtûka bigire û em bêjin cil û berga bigire, xwarin û vexwarinê bigire. Bi taybetî jî xwarinên gelerî dayîk li wê derê jin tên li xelkên din em bêjin ku li jinên din didin naskirin ki em bêjin çanda jinan. Zor spas dikim. Belê. Eger ku hebe banga we peyama we ez herî dawî bigirim. Banga me hemû gelê xwe û jinên em bêjin ji keda xwe re xwedî derkevin. Yanî bi rastî pir yanî festîvala hîjdemîn muhîm e ji bona me gişa û îlem ji bona serokatiya me em bêjin jin jiyan azadî hemû kes bi vê zanebûnê tevlê pirxora me bibin tevlê festîvalê bibin yanî destê zarokê xwe bigirin û werin festîvalê bi rehetî dilekî rehet. Belê zor spas dikim. Spasiya xwe dikim spas xweş. Serçavê min zor spas dikim helbet hûn amadekariyê jî dikin we dema xwe ji me re veqetan ji qada mîtîngê. Hûn vê saetê de li wir in heta sibe derengiya bêjî rojê. Te dema xweş me re veqetan heval Şehrezad zor zor spas dikim quwetê serkeftinê dixwazim. Serkeftin ji bo me gişan. Here bin here bin dem baş. Belê helbet her sal festîvala Zîlan Zeynep Kinacî tê lidarxistin îsal jî me got ku wê ya hejdan be. Endama TJK Ewropa Şehrezad Gergersoy tevlî weşana me bû, behsa konferansê amadekariya wê kir. Helbet sibe wê li bajarê Duisburg ê Almanya festîvala panzdan di dîroka panzdeh Hezîranê de ya hejdan pê lidarxistin. Helbet em ê jî hewl bidin ku weke dengê gel berê xwe bidin festîvalê, peyamê ku derketine pêş bi we guhdarên hêja re parve bikin. Em careke din berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê. Helbet me behsa tecrîdê kir. Tecrîd di her alî de xwe dide der, bi taybetî jî xwe di warê krîza aboriyê de dide der. Wek hûn dizanin ji ber şer û tecrîdê li Kurdistanê û Tirkiyê krîzeke mezin a aboriyê heye. Gel jî dibêjin em nikarin debara xwe bikin, berê xwe bidin bêka jinan çi gotine. Îmkana min tune ne. Îmkana te tune ne? Na walla. Yekî jî biha ye. Hatime bi xwe sebze bikirime, cilkan bikirime. Yê çima me malxî min înşatê dixebite. Kurkeke min engelî ye. Cigeha xwe emeliyat bûye. Maaşê wî jî birîne. Xwe an tu bar dikî belkî belkî ez tê heyî bi hêla min nexwî. Belkî çay. Çimkî îmkana min tune biha ye. Yê çan çê be ma xwedî teybî. Qawan kiriye. Mesela almış. Xwedê min Remezanê de goştê soçanê heye. Erê Xwedê. Wala Xwedê qebûl nekir. Belê ku derenêja bi vî awayî ji em hatin dawiya bername xwe ya Jin Aktuel me hewl da ku di vê bernameyê de jî em berê xwe bidin meşa doh ya li Culemêrgê pêk hatiye. Bi hezaran kes tevl bûn li dijî dagirkirina şaredariya Culemêrgê. Hem ji Kurdistanê hem ji Tirkiyê gel hatibûn, jin hatibûn, ciwan hatibûn ji heft heta heftî salî. Sazî û dezgeh hatibûn, partiyên siyasî hatibûn. Helbet li wir peyamekî gelek bihêz dan dagirkeriyê. Li Başûrê Kurdistanê jî wekî me got tê payîn ku îsal di meha mijdarê de hilbijartin pêk bê. Hilbijartin jî wekî hûn dizanin hilbijartina Parlamena Başûrê Kurdistanê di bin zextekê mezin de û di bin êrîşan de tê payîn çêbibe. Çima? Ji ber ku li wir hûn dizanin dewleta Tirk gelek dever dagir kirine helbet. Ji bo ku em bêjin gelê Kurd xweseriya xwe bi dest nexin. Yek ji wan jî Başûrê Kurdistanê helbet. Parlamena Başûrê Kurdistanê tevî ku dem sere derbas bûye jî lê di encama destketiyên gel de pêk hatiye û a din jî me bêhkatin bi hev re berê xwe dayê. Festîvala Hijdan a Zîlanê ye sibe tê lidarxistin li Almanya li bajarê Duisburgê 15 Hezîranê. Belê bi vê em hatin dawiya aktuela xwe heta bernameyekî din bi xatirê we dem baş. Em pêşengên şoreşê ne her li qadê.